Rejîma Sûriyê bang li hindek partiyên bi ser PYDê ve li Kurdistana Sûriyê kir ku vegerin hestê niştîmanperweriyê û piştguhkirina Amerîka û Îsraîl bikin û bi tenê kar li ser berjewendiyên niştîmanî bikin. Derbarê banga hindek partiyên Kurdî yên bi ser PYDê ve li rejîma Sûriyê ku li dijî Tirkiye raweste, Cîgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê Fêsal El Miqdad ragihand ku artêşa Erebî Sûrî wê bi tenê li dijî dagîrkeriya Tirkiyeyê ji xaka Sûriyê re raweste. Lê Miqdad daxwaz ji partiyên bi ser PYDê ve kir ku vegerin hestê niştîmanperweriyê û bawerî bi welatê xwe bikin. Tucaran baweriya xwe bi Amerîka û Îsraîlê neynin û tekez kir ku pêwîst e yekem car ew vegerin welat da welat jî bikare li tanîşta wan raweste. El Miqdad bal kişand ser wê yekê ku artêşa hikûmeta Sûriyê wê li tanîşta hemî Sûriyan raweste bi hemû pêkhateyên xwe ji bo bi dawî anîna şerê terorê li Sûriyê û ji bo bi serkeftina berjewendiyên gelê Sûriyê. Cîgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê tekez kir ku ew ê li dijî terorê û kesên piştgiriya wê dikin rawestin û diyar kir ku deverên me wê ji Amerîka û Tirkiyê werin rêzgarkirin. El Miqdade bal kişand ser wê yekê ku Sûriyê tu caran ji Tirkiyê bawer nake ji ber ku armancên Tirkiyê armancên dagîrkeriyê ne û her dem li ser ragihandinê tiştekî dibêje û li ser xakê tiştekî din cîbecî dike. Ev axaftinên El Miqdad tên piştî banga hejmarek partiyên bi ser PYDê ve li Kurdistana Sûriyê li Şamê ku li tenişta wan rawestin li dijî Tirkiyê û gefên wê yên berdewam ji bo êrîşê li ser rojhilatê Çemê Feratê.